تماشاوان هێژا ji ber gelek sedeman weke leşkeriya bi zorê weke tunebûna kar rewşa xerab ya ewlekariyê û hinek din sedemên din yên siyasî bi karwanan bi qefleyan ji Kurdên Rojavayê Kurdistanê berê xwe didin koçberiyê. Yek ji xeterên herî mezin li ser Rojavayê Kurdistanê jî koçberî ye. Niha xelk ji herêma Cezîrê diçin Kobanê ji ber ku riya derbasbûna ji bo Bakurê Kurdistanê di Kobanê re rehettir ji ber wê yekê ji Qamişlo ji Dêrîkê heta ji Başûrê Kurdistanê derbas dibin xwe digihînin Kobanê ji Kobanê jî derbasî Bakurê Kurdistanê dibin li wê derê xwe digihînine Tirkiyeyê temaşevanên hêja. Dema ku çûn armanca wan kesan ew e ku serî de biçin ku derê çi Diyarbekir be çi Rihayê ji wê derê xwe digihînine İzmirê. İzmir li ser behrê ye ji İzmirê bi riya qaçaxciyan xwenêzikî berber bi girava Lepsos ya Yunanistanê re xwe digihînine wê derê. Bi belemên biçûk yên plastîk di ji ba dikin û wê giravê derbas dikin gelek caran ew belema biçûk ew dibin av dibe ji ber ku bixwe biçûk e bi qasî 20 kes têrê dikin lê qaçaxcî 45 kesî lê siwar dikin ji ber wê jî dibe xetereke mezin li ser jiyana koçberên ku tê de dimînin û dixwazin ji İzmirê xwe bigihînin girava Lesbos ya Yunanistanê. ji wê derê jî bi gemiyên mezin ew dikarin xwe bigihînin Yunanistanê. Ev demeke dirêj e riya Yunanistanê û Makedonya vebûye ji Yunanistanê koçber xwe digihînine Makedonya jî welatekî Bolkan e ji Makedonya bi xwe digihînine Sırbistanê ji Sırbistanê jî koçber ev ne ew qas rehet e yanî bi gotinan gelekî rehet e lê bi rastî bi zor û zehmetiyên gelekî mezin penaberên bi riya qaçaxciyan dîsan ji Sırbistanê xwe digihînine Hungarya hinek nav lê dikin Mecer yan jî Macaristan. Pişt re di navbera Hungarya re Mecer Nemsa da Hungarya ji bo ku rêl ber koçberan bigire edî sînorên bi têl çêdike gelekî pilind çêdike û ev jî dibe sebeb ku gelek koçber nikaribin ji Hungarya xwe bigihînine Nemsa yan jî bikaribin ji Sirbiya xwe bigihînine Hungarya ji ber ku Sirb jî sînorê xwe bi Hungarya re gelekî kontrol dike û penaber jî li Hungarya têne girtin gelek ji wan û li gor peymana Dublin ya Schengen ya Dublinê besme yanî pençemora wan tê standin lewma ew neçarin mecbûrin di riya Nemsa re xwe bigihînine Almanya eger ku dikaribûn û li Almanya li wê derê serî li penaberiyê bidin. Almanya jî pir gazinan di derbarê hejmara zêde ya penaberan da dike niha bi de hezaran penaberên Rojavayê Kurdistanê û Sûriyê di nava kampên Almanya da dijîn ku ev yekemîn care li wê derê kamp têne vekirin û li benda standina wergirtina îqameyê ne. Berê Almanya çawa dikir kesên ku çû serî penaberê didan dişandin hinek kampên ku mal bûn xwarin wan belav dikir mehê $45 yan euro didawan û ew dihîştin li benda mehkemê heta ku îqame distandin lê niha dî Almanya çadir vekirine gon vekirine ji ber ku cî nemaye ew penaber têde bimînin. Pençemora wan tunebe kesê ku pençemora wan nehatibe standin ne mecbûrin li Almanya bimînin ew berê xwe didin welatên din yên Ewropa weke Swîsera Norwêc, Britanya, Hollanda û hinek caran jî eger ku karibûn xwe bigihînin Danimarka û hinek welatên din yên İskandinavya. Ev riya bû riya ku ji bi behrê bi avê derbasî Yunanistanê dibûn ji wê derê jî eger ku bikaribin xwe bigihînin Almanya û li wê derê eger şansê wan hebe îqamê bistînin. Gelek kes îqamê nastînin lê mixabin yên ku li wê derê ne îqame nestandine jî bi xelkê din xweş dikin dibêjin kêf li vê derê warin. Em biçin riya din. Riya çawa ye? Riya Edirne ye, riya Berî ye yanî riya ser erdê re diçin. Riyeke din ya penaberî jî ew e ku ew bi riya Bulgaristanê dikarin xwe bigihînin cihê din diçine İstanbulê. Ji İstanbulê diçine Edirne. Ji Edirne bi kamyonan
قالك دكلا كاميون ده وكا دبوين مازوت وبنزينه جبو انسانا تين فكرن انسان دوان دبو ياندا بجي دكن ناهلا انسان نفسي خو بستين جبركو قالك خطره بشرا بريا دمشن حتى كو دارستاني بلغاريا قدتكن قالك خطره نكارن برحتي درباس بكنجي قالك بوليس هنا قالك كنترولين تند هنا جي بلغاريا خودگينا رومانيا او جي قالك خطره قالك هاس لوان دران تينا قرتن لي قالك جاران شافو روجين خو او پنابر دارستان تند ین خطر ین بلغاریا دا در باست کن و جبر کو سینور به تندی تی کنترل کرن جالی پلیسین وی ولاتی و تینا گرتن پنچمورا وان بسمه وان جوان تستاندن ادی او نچار دبن مجبور دبن کو چند مهام بجی لبلغاریا بمینن حتی کو اقامه و پاسپورتا وی ولاتی ستاندن پشترا ادی دکارن بفرمی بچن ولاتین دن ین اوروبا وكا المانيا وك نمونه اگر كو المانيا قبول بك تاني المانيا بزحمتيه قال لك زياده اقامه دوان اگر چونوي داري قال لك زحمته رين قاچاقجيتيه قال لك خطرن قال لك خطر بونه پنابر لسر قال لك جاران جيانا خوش دست ددن دخنقن مخابن دبن اويدا دمينن قال لك جاران جي قاچاقجي وان دخابينن پريكي قال لك زياده جوان دستينن جوان را خوش دكن لد براتيك دا بيك ناينن جبر وي كيجي هر دمه اما آگاه دار دكن هشیار بن بلا قاچاقجی جوار خوش نکن و نخابینن هم پرین وجو دستینن هم جی جیانوه